Dema we xweş be di bernama deriyê din de ji Swêdê careke din em bi hev re me. Em bi hev re ne mêvana me ya îro helbestvana Kurd Axîn Welat e. Axîn Welat heta niha pênc pirtûkên helbestan weşandine. Sê pirtûk jê bi Kurdî ne û di do jî jê bi Erebî ne. Her sê pirtûkên Kurdî yek jê di sala 2000 de bi navê Helbestine bê ziman hatiye çapkirin. Ya di dua jî Bayê Bakur 2006 û Noş 2009. Îro em ê li ser jînenîgariya wê her wisa li ser serpêhatiya wê ya di warê helbestê de û ser nivîsandina bi du zimanan em ê li ser van mijaran pê re biaxivin. Axîn tu bi xêrê hatî. Piştî van salê dirêj ez kêfxweş im tu dîsa bû mêvana me û em ê îro te vegerînin ber bi Serêkaniyê ya Kefercenê navê wê çi bû? Em ê vegerin wê derê û vegerin ciyê ji dayikbûnê. Erê Serêkaniyê. Destpêkê de ez jî te spas dikim ku piştî ewqas sal me hevdû dît û û derfetek biçûçik were û çêbibe ku em Şekî paş de vegerin rojên Serêkaniyê û Helebê. Ciyê ji dayikbûnê ez bawer dikim ne Efrînê ye û ne jî Helebê ye. Yê dema mirov ji Helebê diçe Efrînê mirov di Kefercenê yan jî Serêkaniyê derbas dibe. Ji wê ciyê ji dayikbûnê çi bi te maye heta niha ciyekî çawa hinekî behsa wê bike? Erê ew bi xwe gundekî em Yani belkî zêde pir li ber çavê min şêrîn be ji ber ku ew wek te got ciyê ji dayikbûna min e. Lê bi xwe jî gundekî xweş e, gundekî yanî germ e, siruşta wê pir xweş e. Îca ez karim bêjim ew siruşt bi min re ma. Ew paqijiya gund. Çend mal bûn, hemû Kurd bûn, Ereb lê hebûn, tune bûn? Na, kesekî Ereb lê tune. Ew bi xwe em karin bêjin hemû malbateke jî. Yanî ew gund bi xwe giş mervê hev in. Kesekî xerîb heta Kurd be jî tê de tune ne. Wekî dî ana mestir bûye. Belê min bi xwe tu ji xwe me li zanîngeha Helebê wextê te edeb erebî dixwend me hevdû nas kir lê ez dixwazim hîn vegerin berî wê tu heta kengî li gund bû kengî hûn tu hat Helebê ji bo xwendinê. Ew bi xwe gund heta sefê şeşa li gund medrese heye dibistan heta sefê şeşa min li dibistana gund xwend. Dû re dibistana sefê hefta heta neh li gundê Qitmê, ew jî nêzîkî gundê me ye, min li wir xwend. Dû re ez çûm Efrînê, sefê deha heta bekeloriye 12 ez li Efrîn mam. Ji xwe piştî wê salê nodî ez çûm Heleb ji bo berdewamkirina xwendinê. Ji bo mesela nivîsandinê û nivîsandina helbestê ji xwe wê çaxê jî ez bawer dikim bi giranî bêtir wek gelek kesan bi zimanê erebî bû wiha. Vê têkiliyê bi çi awayî dest pê kir, çawa çêbû ku te berê xwe da helbestê? Ji xwe te beşê edebiyata erebî dixwend jî û kêm kes tê bîra min wê çaxê li Helebê dema ku şevên edebiyatê çêdibûn ê wêjeyî çêdibûn Kêm kes ku ji Fakulta Edebiyatê dihatin beşdar dibûn. Lê tu yek ji wan bû ku te hem Fakulta Edebiyatê dixwend hem jî têkiliya te bi helbestê re hebû. Çûna te yî xwendina edebiyata erebî eleqa wê bi têkiliya wê bi vê mesela nivîsandina helbestê re hebû gelo? Belê. Ew bi xwe destpêk me bi kurdî dinivîsand lê bi erebî jî hebû. Bes wek wek destpêk destpêk bi kurdî bû. Ew jî ew jî ji bo gelek tiştan yanî yek ji wan wek zarok em wek zarokê kurda hemî yanî em li gund me dixwend me bi erebî nizanîbû tenê bi kurdî bû. Cem pê hesiyan ew erebî li ser me hat ferzkirin yanî. Yanî gelek cara jî me lêxistin xwaribû ji bo çi hûn bi Bi kurdî diaxivin çima ne bi erebî ye. Ez bawer im destpêk bi kurdî hat yanî ji bo vî tiştî wek. Pevçûnek di hundirê me re çê dibe. Ji bo çi wê zimanê min bê qedexekirin û zimanekî dî bê ferdkirin? Çima ne ez ê bi xwe ji vî zimanî hez bikim? Îca pirs bi pirsa dest pê bû. Min ji bavê xwe dipirsî ka tîpê kurdî hene yan na? Çima em bi kurdî nanivîsînin? Çima televîzyona me tenê bi erebî û bi tirkî ye? Ji van pirsa yanî daxwazîk çêbû ku ku ez karibim tiştekî ji vî zimanî re bikim, ku ez karibim bi kêmanî xwe bielimînim yanî. Ca ev pirsê han wek wek helbestekê di hundirê min dişiyar kirin ku divê ez binivîsînim. Û hînbûna yan jî fêrbûna zimanê kurdî tîpên kurdî û tu ji bavê xwe hîn bûyî yan ji derveyî malê tu hîn Na li mal ew jî ew jî kitêb me yanî tu zanê gelekî zehmet bû li gund kesek tune bû û cî tune ne yanî çavdêr tune ne ku ez jê kitêba bistînim. Ew jî giş bi dizî bû giş yanî tirs jî hebû dizane. Lawê metka min kitêba destpêkê ê Osman Sebrî ji mir anî ji Heleb û min bi dizî dixwend li mal. Dû re bavê min zanî ku ez dixwînim rabû wî alî min kir û hêdî hêdî yanî her her roj me tiştek dixwend heta ku êdî min karîbû ez Cegerxwîn bixwînim. Ez zanim ew jî Min peyda kir bi zehmetî li qitmê ew ew hevalek me hebû birê wê dixwend min dest pê kir. Yanî bîranîn xweş bûn. Tevî ku Ê baş e ew tinebûna wan jêderan li ber destê te ê nivîskî nexastim yanî ji bo vê yekê zehmetî çênedikir ku tu bê Bi kurdî dest bi nivîsandina helbestê bike. Berê çawa ne zehmet bû, belkî xweşbûna wê ew zehmetbûn bû. Yanî loma min xwest yanî ji ber ku eger eger derfet hebaya min bi kurdî bixwenda her bi her halî min ê kurdî bixwenda. Lê min dev da bi edebiyata erebî ji bo ku ez karibim yanî ji xwe re bikim rê wek wek rêyeke Edebî ku ez pê têkevim edeba kurdî. Yanî min zanîbû ez nikarim kitêba bi dest xwe bixînim. Min zanîbû ez bê xwendin nikarim tiştekî bikim. Yanî ez ê nikaribim xizmet kurdî bikim eger ez nexwînim. Û erebî jî ew jî sebebekî mezin hebû di pişt de û têdî wextê me re şagirt be me re bi hinek kes tesîr dibe. Yanî bandora mamosteyê min gelekî li ser min hebû Doktor Ehmed Xelîl. Mamosteyê te yî dibistanê bû yan jî ê zanîngehê bû? Na ê dibistanê ê li Efrîn ew mamosteyê min bû Doktor Ehmed Xelîl. Îca tê bîra min, min tiştin dinivîsandin min şanî wî didan. Wî gelekî alîkariya min kir. Wek kes ez pir ketim bin bandora wî. Îca ew bû sebebek ku min ba min berê xwe da edeba erebî. Ji ber ku dû re min bihîst ku Doktor Ehmed Xelîl ana li Zanîngeha Helebê di yanî li wir dersa dide mamoste. Lê wî bi xwe jî helbest û edebiyat û wêje tiştekî wilo têkiliya wî pê re hebû yan? Berê ew bêtir dîrokê dinivîsîne. Yanî ana dîroka kurdî yanî bêtir li ser wê disekine. Ez bawer dikim çend pirtûkê bi erebî ê derketine li ser dîroka kurdî. Heger tu ser wî nivîskarê wan pirtûkan yê Ehmed Xelîl tu ser wî bi xwe dibêje. Berê ew. Ewî bi kurdî nedinivîsand lê tiştê ku dinivîsand bi erebî bûn li giş diket bin Yani diket xizmeta edeba kurdî. Yani ew jî wek bandorekê ez şagirt bûm belkî min nikarîbû ji wê ji wê astê bilindtir bifikirim. Weva mamosteyê min kare wilo bike yanî na ez ê jî edeba erebî bixwînim ji bo ku ez karibim tiştekî ji kurdî re bikim. Û pirtûka te ya helbesta ya helbest ne bê ziman bawer dikim di sala du hezarî derket. Heta derketina wê pirtûkê jî yanî te. Tenê bi zimanê Kurdî dinivîsand yan jî nivîsandina Erebî dest pê kiribû wê çaxê li bate? Na Erebî dest pê kiribû lê tiştekî weşandî tune bû. Min tişt nediweşand. Di di rojnameyên Erebî de min tiştek nediweşand. Yanî ew jî bi zanebûn bû yanî ji ber ku ne ciyê min bû. Min nedixwest ez biweşînim tiştekî. Lê wek nivîsandin min dest pê kiribû. Belkî şevek du şev li zanîngeha Helebê me çêkirin bi erebî. Ew jî te dî em kurd û ereb tev hev dû bin. Lê carek dî yanî pir pêş neket. Û li ser serpêhatiya çapkirina pirtûka yekem wilo tu çi dikare ji me re bibêjî bi çi awayî ew hat çapkirin ew pirtûk? Ew helbest ne bê ziman bi xwe nizanim bêjim çawa komîdî bû, trajîdî bû nizanim. Destpêkê ew yanî bi her halî kitêba min a ewil e. Ez pir pê kêfxweş bûm. Min dixwest ez wek mufacee ji bavê xwe re bihêlim yanî. Îca min pir hewl da ku ez karibim çap bikim bêyî ku ew zanibe. Te dît rewşa Heleb te nas dikir yanî pir zehmet bû ku ez karibim kesekî peyda bikim ku kitêba min çap bike û bê problem û bê ew yani gelek soz dan ka em ê li Şamê çap bikin bi ewqas pere yanî yanî pir zehmet bû. Dawiya dawî çênebû perê min hatin xwarin û min berê xwe da Libnan ez çûm Libnanê. Îca min li wir çap kir. Ê te xwest li Şamê çap bike û te pere jî ji bo wê dan ji bo ku xwediyê çapxanê dûr pere çûn û nehat çapkirin. Pere çûn û nehat çapkirin û na ew jî Kurd bû. Kurd bû ê ku wê çap bikira. Bi her halî yanî ew derbas bû. Ez çûm Libnan min li wir çap kir. Îca derbaskirina kitêbê ji bo Sûrî pir zehmet bû. Ka pera zêde bide ji bo em karibin ji ter bi dizî derxin di nav fêkî mêkiya de em derbas bikin. Li wir jî pere hatin xwestin. Dawiya dawî bavê min wefat kir û kitêb nedît. Erê. Ev bû yek. Rehma Xwedê lê be lê min ê pirsa ji xwe dema bi Kurdî be û Libnanê be bê çapkirin min ê pirsa derbaskirina wê kiriba yanî. Erê. Hinekî ez dixwazim yanî pirsê li ser vê mesela çapkirinê û belavkirina pirtûk ji ber ku ev bûyera mesela serpêhatiya çapkirin di demekê de bû ku zimanê Kurdî qedexe bû û Û ev bûyerên ku tu dibêjî yanî ez bawer dikim ne bi te tenê re belkî bi gelek kesê din riyê ku bi kurdî dinivîsandin derbas dibû. Ji ber wê ez dixwazim tu hinekî berfirehtir behsa vê meselê bikî. Yanî şert û mercên ku pirtûkên kurdî tê de çap dibûn wê çaxê. Erê destpêkê yanî wextê ku tu bifikiriya kitêba kurdî çap bikê yanî divê Naxwe evaya tê xuyakirin ku tu gelekî te gelekî daye ber çavê xwe ku tu hemû zehmetiyan derbas bikî. Û ev li ba min hebû yanî min digot ku çi be yanî bi çi rêyê be divê ez vê kitêbê çap bikim. Yek yanî belkî ew ew wek dibêjin îsrara a gençtiyê na divê ez kitêba xwe bibînim divê ew heqekî mere ye di wî emrî de û belkî ew jî bû sebebek ku ku bi rastî kitêb çap bibe û a din Wek tecrûbakê min dixwest ez têkevim yanî ka xwe xwe nas bikim ka heta kîjan heta kîjan astê ez ê karibim bi dû kurdî kevim û ez ê venegerim ka bê na wela kurdî zehmet e mana xwe ez dev bidim erebî. Îca ev yanî dawiya dawî kesayetiya me re çêdike yanî ev vaya û. Ez nikarim bêjim ku min min xizmetekî pir mezin ji Kurdî re qedimandiye. Na ez ê tiştê ez pê karim ez dikim yani. Û te li Libnanê çap kir çend dane çend nusxe bûn? 1000 nusxe bû. Û te çawa derbas kir dûra? Ew ji xwe perenî zêde me dan û ew xistin bin kartonê a pirteqal û û sêv mêva û derbas kirin. Îca piştî Karîbû her hezar nusxe derbas bikin yan? Berê li ser du sê cara derbas kirin. Îca problema mezin ka ez ê di ku kim, ez ê li ku bihêlim van kitêba. Wê çawa bê belavkirin? Erê, ez nikarim deynim pirtûkxaneya li Heleb, ez nikarim li mal jî deynim ka ez ê çawa bikim. Îca min belav kirin, hinek li Heleb hiştin, hinek li malê mervê min hiştin û piraniyê wan jî min birin gund. Îca hîn çîroka kitêbê xelas nebûye a din. Ew ê li gund mane. Wexta ku serhildana Kurda dest pê kir 2004 a tedî malê Kurda giş yanî vekirî bûn. Di her demê de kî bekare bê û em ê malê teftîş bikin, em ê ka binarin. Îca mala me yek ji wana bû ê ku ez li Heleb bûm. û xwediyê min li gund bûn. Walla carekê min dî jina birê min telefon ji min vekir û ca pir aciz bûbû. Ez tirsiyam min got çi heye yanî tiştek hatî serê gund yan kesekî ji mervê me min dî giriya got me kitêbê te şewitandin. Min got bo çi? Çi bû? Got wela yanî ew dewriyê hat û wê bê gund û mala teftîş dikin û vir di wir de û ew jî tirsiyan di wê demê de ka kitêb çi ne? Yanî ew kitêb jî belkî wan hesab dikir ew wek qumbilakê ne di mal de. Niha divê em xwe jê xelas bikin. Îca ê ku karîbûn bin erd kiribûn, ê ku nikarîbûn jî hema agir vêxistibûn û. Te bi çi hestan û lo ew nûçe û lo pêşwazî kir û lo? Yanî nizanim çawa bêjim yanî ew kitêba ku ez ewqas pêr teibîm û ewqas ez çûm Libnan û hatim pera deyn aliyekî yanî ev mesela moralê me re Çima ew jî pirsekî yanî yek xwendekar bi û wiha bi yanî wê ew qas pere jî wê ji ku derê bîne. Yanî ma ez min kar dikir yanî di dema xwendekariyê de di dema xwendinê de min him dixwend û him jî min kar dikir. Îca ew jî bû wek bî qurbana ew mufacaa ku min dixwest ji bavê xwe re bihêlim. Ji ber ku bavê min ê ê yekemîn bû ku li kêleka min sekinî wextê ku dît ez dinivîsînim. Min bi dirzî dinivîsand îca tê bîra min ew bû ji min re got yanî fedî nek binivîs got ez ezanim wê tiştekî mezin ji te derkeve. Cara pêşî bû deftera min bêyî izna min xwendibû. Îca ez hatim ji min re got va tu dinivîsînê ez aciz bûm. Wê çaxê ez hediandim yanî got na xwe aciz nek û fedî jî nek evaya ez pir kêfxweş im ku tu dinivîsînê. Îca ji bo vê gotinê min xwest ez mufacee jê re çêkim. Min va tu li kêlek min sekinî va min kitêb ez ê diyarî te bikim. Ew ev pirsa a nivîsandina kurdî di wê demê de wiha bû yanî zehmet bû ku tu bi kurdî binivîsînê mana xwe divê tu deyn pêş çavê xwe her tiştî ji ber ku heta em min yanî di sê cara hat ciyê karê min yanî acizî çêbûn ez çûm bi xwe yanî wek tehqîqekê çêkirin ka ji Û çend nisxe şewitîn, çend filitîn, çend belav bûn? Wallah ez çend belav bûn ez nizanim bes yanî bawer im nêzîka 300 hat şewitandin. Nêzîka 300 nisxeyî hat şewitandin. Û ew pirtûk carek din nehat çapkirin? Na, na. Heta niha? Na. Li wê derê min ê berî ku em herin ez pirsa yanî dîwana din bikim û kengî derket û wilo. Tiştekî bala min kişand yanî bibûre bereva jî gelek kesan got bi erebî dest pê kirin û dû re hêdî hêdî çûn kurdî yan wilo. Te bi kurdî dest pê kir û te çi pê divî dît vê dawê got vegere mesela erebî û binivîsîne. Ez ne ser nivîsandinê tenê dibêjim ser çapkirina berhema dibêjim. Yani çi hişt got mesela tiştekî wiha bike piştî van berhemên got bi kurdî derketin tu vegere bi erebî binivîsîne û belav bike. Erê. Belkî ew jî bandora ku me re ji welêt derdikeve. Ev yek sebeb bû ji wan. Ez bi bi kurdî yanî ez pir jê qut bûm. Piştî ez hatim Swêd yanî nema min bi kurdî karîbû bixwenda. Kitêb pir kêm bûn, têkilî pir kêm bûn. Wekî dî jî ku ji pirtûkxana ku me re kitêba bibe bêtir ê erebî hebûn. A dawî jî yanî yanî dimîne ew jî zimaneke dawî min got yanî ez divê binivîsînim yanî divê Sala binivîsînim. derketina te ji welêt û hatina Swêdê kengî bû? 2004. 2004. Dawiya 2004. Û yanî heta tu li welêt bû ew berhemê te bi kurdî derketin. Piştî got hat Swêdê ev ê bi erebî derketin. Na bi erebî min nivîsandibûn. Yani Na ser çapkirina berhema dibêjim. Çapkirin erê piştî ez derketim Swêdê. Lê helbest bi xwe kevin bûn yanî ne pir nih bûn. Yani ez karim bêjim giş a Muslîn li Ezreq a destpêkê ew giş li li welêt hatibûn nivîsandin. Lê wekî dî me pir yanî ecele nekiribû mesela çapkirinê. Wextê ez hatim Swêdê ew kêm bû, nivîsandina min kêm bû. Ew min got naka ez berhemê xwe çap bikim yanî. Li ser çapkirina Bayê Bakur te çi dikare ji me re bibêjî? Na ew bi hesanî derbas bû. Yanî wextê ku min nivîsand min têkilî bi weşanxaneya Avista re çêkir û yanî ti zehmetî tune bûn. Ew hat çapkirin û ji xwe dûra noş ew jî hat çapkirin li wir nefsa weşanxanê. Belê. Piştî piştî wê yanî berhema dinî ya di nav destê me de hinek bi zimanê Swêdî ev werger bo Swêdî. Ev werger in. Ev helbest helbestên hilbijartîne ji dîwanê te hemû yan jî dîwanek ji wan e, pirtûkek ji wan e. Ew bêtir ji nûş hatine hilbijartin û belkî yek du bi erebî hebin tê de. Evaya yanî em ê dîsa vegerin mesela zimana ew jî wek tecrûbakê bû. Min kurşek dixwend dîzayn û tiştî hunerî bûn yanî. Îca evaya wek projekte bû. Projektek di di xwendina min de ji min hat xwestin ji ber ku zanîbû ku ez dinivîsînim mamosta min ji min got ku ez dixwazim tu berhemê xwe çendeka wergerînê Swêdî. Min jêr got min got ez nikarim yanî ana zimanê min î Swêdî ne alîkar e yanî têra wergerê nake. Belkî ez karibim ji Swêdî wergerînim Kurdî yan Erebî lê ez wergerînim Swêdî zehmet e. Wê hêz da min ji min got na tê karibê. Got ez piştrast im tê karibê û got alîkarî tê bigirê yanî ji bo rastkirina zimên got tê alîkariyê bigirê. Ew jî dûre hevalekê bi mir dixwand yanî wê jî keçikek Swêdî ew bi xwe bi Îngilîzî û Spanî bêtir dinivîsîne. Wê ji min re got ez ê alîkar bibim. Îca bû projekt wek proje a texeruc yanî Xelaskirina xwendinê ji bo min û wê ev kitêb derket. Yanî min wergerand û dûra em bi hev re li ser sekinîn ez û wê û me derxist ev e. Ana me hinekî behsa Kurdî kir ya Erebî û niha jî Swêdî. Yanî wilo ez nabêjim belavbûn lê ev gera di navbera sê zimanan de li ba te bi vî awayê ku wek me li te guhdarî kir dest pê kir lê wê çawa dewam jî bike yanî hinekî ne zehmet e ku wilo hem bi kurdî hem bi erebî hem bi swêdî dibêje wêjeyê yan berheman bişopîne dûr jî wergerîne dûr jî binivîsîne yanî hinekî tu nahesi ku mumkin e Ew imkanên li cem te belawela bin navbera van zimanan de? Berê ew bi xwe çêbûye yanî ne ku çênebûye yanî a destpêkê te dî kurdî ew tiştê ê normal ku ez bi kurdî binivîsînim. A din yanî jiyan jî me re pir vedigerîne me re bi vir de dide bi wir de dide. Îcar li gor zerfê jiyanê jî erebî Mesela tu bala xwe didê na ji bo çi bera yanî ez ê binivîsînim ez ê xwe ya kurdî bi erebî binivîsînim ji bo ereb jî fêm bikin ji ber ku em bi wan re dijîn. Îca ana jî swêdî ne mesela ez li welatekî me ez bikim û nekim divê ez di vî welatî de ciyê xwe bigirim yanî ez nikarim li mala xwe rûnim û yanî xwe nîşan nedim yanî divê ez karibim ciyekî xwe di nav wan de bigirim. Îcar loma ana piçekî tede li kurdî bûye heta li erebî jî yanî ji her du zimana bi dûr ketime ji ber ku ez ana dixwînim werger û nivîsandina hunerî û neqdî a rexneyî bi swêdî ez dixwînim. Îca ana bêtir min berê xwe daye wê. Ez yanî ji bo ku ez bêtir xwe belawela nekim, ez ana tenê li ser swêdî disekinim yanî. Û nêta bi nivîsandina vî zimanî jî heye yan tune ye? Belê ji ber ku li gor xwendina min yanî ji min tê xwestin ku ez binivîsînim. Ji ber ku her du hefteya divê em berhemekê nîşan bidin ji bo zankoyê. Yanî ana her du hefteya divê ez tiştekî binivîsînim û em giş li ser bisekinin yanî şagird giş. Her yek dinivîsîne û em giş ê hevdû dixwînin û rexne dikin. Ev aya ji bo min baş e yanî. Ê tu behsa xwendinê dike, xwendina çi ye ev? Yanî xwendina zanîngehê yan a. Ew a bilind e yanî högskolan jê re dibêjin. Yanî wek mehedekî. Beşê wergerê ye yan? Beşê wergerê ew bi xwe didone. Min xwe li wir jî belawela kirî. Du xwendina bi hev re ez dikim. Yek ê wergerê tenê ye. Û a di jî Högskolan ew jî tenê ji bo nivîsandina hunerî ew bi xwe jê bên konstnärlig skrivande yanî nivîsandina hunerî û rexneyî. Ew du mehe din bi hev re. Ê yanî tu çi pêdiviyê dibînî mesela go yanî em bêjin tu dibêji tiştê herî normal go tu bi kurdî binivîsînî. Çima nivîsandina xwe ya bi kurdî mesela tu bi awayekî wek go te dest pê kirî wilo dewam nake û di ber jî ev heger bi erebî be heger bi swêdî bi tiştê din go bên yanî. Çima wilo li ba te hinekî tu dibêji mesela anha swêdî û her du zimanê din niha wilo tu hinekî vê Neheqiyê yan jî zirarê nagîne kurdî wek zimanê te yî dayikê ya zimanê te yî ê destpêkê ê gote pê bi nivîsandinê te dest pê kiriye? Na ew wek wek zirar bi mana a zirar ez nikarim ti ti te'dê li kurdî bikim wek ziman yanî belkî te'de li min bê kirin wek helbestvan Mebesta min jê yanî serboreya te tecrübeya te ya di warê nivîsandina bi kurdî de ye ne zimanê kurdî bi xwe ye. Yanî çima wê taybetiyê tu nadivî zimanî ku wek ew zimanê te yê nivîsandinê ye ew li cî ye û bi awayekî wilo tu dewam bike di vê meselê de lê ev zimanê din jî heger erebî bi swêdî bi tiştê din lê tiştê ku di pirsa te de di bersiva te de wilo bala min kişand ev bû wilo wek got wan zimana tu li cem hev rêz dike tu wek hevdû yan jî bi çavekî li wan dinere. Na ez yanî tu bi xwe nivîskarê û tu zanî her zimanek çi dide te wextê ku tu dinivîsînê. Ê min jî wek kes belkî ez li van tişta dinerim, li van zimana dinerim yanî. Ana belkî ez dixwazim xwe xwe nas bikim wek kurd bi zimanê swêdî, wek kurd bi zimanê erebî, wek kurd bi zimanê kurdî. Yani wextê ku yeke swêdî helbesteke min dixwîne. bi swêdî dixwîne ez ez pê dihesim ku min min aliyek ji xwe nih nas kir min berê nas nedikir wextê ku bi erebî tê xwendin eyne wiha jî yanî tu bikê nekê em mirov in em tim ji yanî xwenaskirinê hez dikin yanî ez bi xwe ez ez nikarim di ciyekî de bisekinim bêm ez ana okê her tişt temam e ez bûm top ez nikarim wilo bêjim ez tim pê dihesim ku gelek tişt hene hîn divê ez bikim gelek tişt hene divê. Her tiştekî ez derdixim ez nema pê qayîl dibim yanî. Yanî ana tu ji min re bêje ez ez ji te re bêjim ana ez dibînim nivîsandin giş bêhûde ye mesela. Ez tiştekî dî difikirim. Difikirim ku ez ana tiştekî dî binivîsînim divê divê bi her bi awayekî dî be. Yani ana mesela projektek me heye ez bi grûpekî re me. Em hinekî Swêdî ne hinekî Îslandî ne. Em ê herin Îsland. Li wir min me behs kir min got ez dixwazim em tiştekî bikin. Mesela Em zimana tev hevdû bikin. Yanî ana ez ê helbestekî bixwînim bi Swêdî û me kir jî eva ye me tecrûbak çêkir xweş derket yanî wek wek tecrûbe hat qebûlkirin jî yanî ana me hinek bi Kurdî xwend di nav de hinek bi Swêdî hinek bi Erebî êdî jî hinek bi Îslandî xwend yanî ev wek tecrûbakê ji bo edebiyatê jî yanî yani jiyana vir ne wek a welêt e ne Ez nikarim yanî li kurdî tenê binerim û bes bi kurdî binivîsînim. Divê ez tiştekî bikim ji vî zimanî re ku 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 xuya bike ne tenê ez bi kurdî binivîsînim mana xwe min xizmet kir. Ê bera di riya wergerê de ev tiştê got dixwaze bibe dibêje bela bibe çima Yanî ne tu bi xwe xwe neçar bibîni got tu wî zimanî binivîsînî yanî ma werger ji bo çi heye ji bo çi heye? Yanî wexta ku îmkanî jî hebe ez binivîsînim ji bo çi na ez ê ez ê bi xwe jî binivîsînim lê tim di bala min de ye jî ku ê min yanî tevlîbûna min a ji bo Edebiyata Swêdî bêtir ji bo dû re ew tişt li Kurdî vegere. Yanî ana edebiyatê me ne wek ê Swêdî ne. Ê bes tiştek heye li vê derê yanî tu ji wan kesa yê got hinekî cudayê dixin navbera ziman û nasnama wêjeyê nasnama edebiyatê de yan jî yan jî çi Tu çawa di vê meselê difikirî? Gelo nasnameya her edebiyatê ne zimanê wê ye edebiyatê yî? Belê. Ê dema ku tu bi zimanekî din binivîsînî wê çaxê nasnameya wê wan berhemê te bi awayekî tê guhertin. Erê tê guhertin bes wê bimîne nasnameya min ku ez kurd im bi swêdî dinivîsînim. Wê kurdiyeta min, kurdîtiya min di wir de jî bê xuyakirin. Yanî wek ku çawa ana ereb ji me re dibêjin, wextê ku em helbestekî yan nesekî dixwînin, tekstekî dixwînin, bi erebî hatî nivîsandin, di cî de em zanin ev ne ereb e ê ku nivîsandî. Em zanin kurd e. Dibe ku neheqî li zimanê meroyî dayikê bibe, dema ku Merov ji ber ku nasnameya wê wêjeyê, wê berhemê, wê edebiyatê merov winda dike dema merov dire bi zimanekî din dinivîsîne. Lê nasnameya te wekû Kurd ew her li ciyê yanî ez ne behsa wê dikim. Yanî belkî ez ana ne wek berê difikirim. Yanî yanî Erê ez karim bêjim ez ne wek berê difikirim. Yani ana berê çilo niha çilo ka yani hinekî vê zelal yani ez ez ter bêjim yani ana cî û mejî û dem alaqa gişa bi hev re heye. Yani her gu mere mere ciyê xwe diguhere mejiyê mere jî tê guhertin. Da ya din tu ji demekî vedigerê demekî yani ana wextê ku ez 20 salî bûm ez ne wek ana difikirîm. Belkî ana ez ez ê ne wek piştî 20 salê di bifikirim. Tu ciyê xwe diguherê, ciyê ciyê ku tu nih lê lê dimînê ew yanî ew ew normal bandorek wî ciyî li ser te hebe. Yanî ana jiyana Swêdê jiyaneke Karim bêjin nerm e, zû derbas dibe, jiyaneke bê bê girêk e. Ca evaya pir girêkê ku di nav di nav me re de, di nav hundirê me re de hene, wan girêka vedike yanî. Tu bixwazê tu nexwazê yanî em em dikevin bin bandora ciyê ku me re lê dimîne. Lê dîsa jî ez hîn jî ji te dixwazim tu hinekî vê mesela me zelal bike a pirsa derbarê nasname û ziman û Berê ez ê bêm ser. Ez ê bêm ser. Îca yanî ew ez karim bi şer bêjim. Bandora Swêdê çawa li min çêbû? Yanî ana ez ê bifikirim bêtir ku ez ez mirovek im. Ez mirovek im. Îca dimîne ji taybetmendiyê min çi ne? Ez mirovek im wek Swêdiya, wek Elmana, wek her kesekî. Taybetmendiya min îca tê ku ez Kurd im, bi Erebî zanim û ez ê bi Swêdî jî zanibim. Îca ez ê ji bo çi van taybetmendiyan bavêjim ji holê? Yanî yên ez dibînim zengînbûnek e. Ez ez lê nanerim ku wê tedêl min bike. Na wê zengînbûnek be ji kesayetiya min re. Wê zengînbûnek be ji ji wek min wek kes wek Kurd yanî ez Kurd im yanî wextê ku ez derkevim bi Swêdî binivîsînim û Swêdî pê bihesin ku wela nivîsandina min di astek bilind de ye baş e wê çaxê ez kêfxweş dibim ku navê Kurda ket nav yanî ez ez nafikirim ka tedel zimanê min bû yan tedel li min bû wek nivîskar. Belkî ez ez pê bihesim na ne tedel min bû. Qezencek bû. Aliyekî din hat holê yanî aliyekî din zêde bû ne kêm bû. Lê tu di wê baweriyê de yî ku zimanekî din ew ziman çi dibe bela bibe dikare têkeve şûna zimanê mirovî dayikê de karibe bibe zimanê hestê mirov û wan hestan weko tê xwestin bike berhem û daxîne ser kaxida spî tiştekî yanî baweriya ku hat ter heye gelo? Na ew bawerî bi mir tune lê ez ê ji te re bêjim ji bo me belkî yanî nifşê me ê ku em bi kurdî mezin nebûn yanî ez karim yanî ana bi erebî ji bo çi têrê nake ku ez binivîsînim. Wê têrê bike belkî ji kurdî bêtir ji ber ku kurdî em hewl didin xwe bielimînin. Kurdî ez pê mezin bûm, ez pê ew bûm temam wek ziman, zimanê min e ez dixwazim karibim yanî tiştekî pir mezin jêr bikim. Bes wek yanî hest eger ez karibim xwe pê yanî bidim naskirin wê erebî jî têrê bike, wê swêdî jî têrê bike bi şertê ku ez Karibim van zimana yanî zanibim wek kurdî zanibim. Yani ana wek kurdî mesela ez kurdî belkî gelek hestê min hebin ez ne ku ziman têrê nake. Zimanê kurdî belkî ew ew kêmasiya min e ku ez pê nizanim. Zimanê kurdî ê helbestê ye, zimanê kurdî ê edebiyatê ye. Yani gelek tişt hene bi kurdî diya min dibêje ez pê dihesim eyn wek helbestekê hat gotin. Tev ew yanî yani divê li ser bê kar kirin. Ê yanî li vê derê yanî ne go mesela mirov dijî li wê nîvsandina bi zimanê din û wiha yanî lê tiştê go ez lê digerim yanî ez li dîtinên te yanî derbarê vê meselê de dixwazim nas ne go yanî mirov dijî wê kî bi çi zimanî karibe binivîsîn dikare binivîsîne lê pê ve girêdayî mesele eger Bi vî awayî bi mesela çima em kesê Kurd ê ku bi zimanê din dinivîsîne çima em wan rexne dikin. Yani divê merov wan rexne neke û merov bêje madem bûy zimanî kare binivîsîne bela binivîsîne û kê bi Kurdî nivîsand kêfa xwe yê kê ne nivîsand kêfa xwe yê. Hêti divê merov bi awayek bi vî rengî danûstendinê mesela bi bi van nivîskarên ku Eslê wan Kurd lê bi zimanê din dinivîsîn di. Tu bi çavekî wilo tu li meselê dineri gelo? Yan min şaş fêm kir? Na na yanî ana ez çawa ji te re bêjim. Yanî ne mesela ku ez rexne dikim. Ez kesekî rexne nakim ku bi zimanekî dî dinivîsîne. Lê ez ê rexne bikim eger hewl nede ku Kurdî nas bike û binivîsîne. Yanî ana ê min Ez yani ji min tê xwestin ez bêtir bi kûrahî li ser Kurdî bisekinim. Lê wekî dî jiyan jî pir ji min tê xwestin. Yani jiyana mero jî heye. Yani ana Kurdî ne tenê li ser min sekiniye. Dawî dawî ez difikirim ez ana ji min tê xwestin ez xwe bielimînim Swêdî ji ber ku ez li Swêdê me ez nikarim Yani ana gelek Kurdê me hatin li vir. Mixabin tiştek nekirin yani tiştek ne ji Kurdî kirin û ne ji Swêdî kirin. Û dawiya dawî ez nafikirim ku ez ji Swêdî re bikim, ji zimanê Swêdî re bikim. Ez ji xwe re dikim wek şexs, ji ber ku ez divê xwe nas bikim, ji ez divê têkevim vê civatê, divê ez bêm naskirin wek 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 mirov. Û eger ez vî zimanî xwe neelimînim ez nikarim xwe bidim naskirin. Ev rast yanî tu em ji bo hinekî em behsa berhemê wêjeyî bikin ê edebî bikin îca. Li ser asta takekesane, asta şexsî ev gotin gelekî rast in lê li ser asta berheman jî ev gotin derbas dibin gelo yanî hetanî ku tu berhemên xwe yî wêjeyî bi em bêjin em li Swêdê ne bi Swêdiyan bide qebûlkirin divê tu bi zimanê wan binivîsîne. Ne got tu bi Kurdî binivîsîne û bo wan bê wergerandin. Berê ez karim bi Kurdî jî binivîsînim û wergerînim Swêdî. Yanî ana ez wilo wiha dikim. Yanî ana evaya wek tecrûbe mişter got evaya ji min hat xwestin wek projek ji min hat xwestin. Yanî lê a din yanî ana kitêbek din wê derkeve ew helbestvanekî Kurd e ew werdigerîne Swêdî. Û dîsa jî ez difikirim yanî bes Yanî a din divê ez Swêdî nas bikim, divê ez Swêdî zanibim. Yanî bi kêmanî bi kêmanî ez behsa kitêbê xwe bikim bi Swêdî, behsa xwe bikim bi Swêdî. Lê wekî din ez nabêjim ez ê Kurdî bihêlim li aliyekî. Ana ev demek e, yanî ana salek li pêş min maye, min salek daye pêş çavê xwe wê tede li li nivîsandina min bibe, ne li zimanê Kurdî yan wê li nivîsandina min bibe. Lê eva yek giş dibe yanî wek em background ji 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 Kurdî re wextê ku ez ana bi Kurdî binivîsînim ez ê bi şêweyekî dî binivîsînim. Yanî belkî jî ew sebebek bû ku ez sekinîm ana bi Erebî jî ez sekinîm me ji bo çi? Ez ez naxwazim xwe dubare bikim yanî ana ez gihîştim hedekî ez ez zanim wela ku ez bi kurdî binivîsînim ez tiştekî zêdetirî berê nanivîsînim yan ez ê xwe dubare bikim yan divê ez şêweyê xwe yî nivîsandinê gişî biguherim. Çima tu yanî çima tu wilo gihayê vê baweriyê gelo yanî sedem çi ne? Yanî çima li ser van tiştên niha ev ê got tu dixwazi mesele bi Swêdî em bêjin binivîsîn çima heman tişt tu nikari bi Kurdî binivîsîni? Na ez ê bi Kurdî binivîsînim. Min negotî ez ê bi Te got ku ez çi binivîsînim ez ê xwe dubare bikim. Bi bi Kurdî yan yan jî bi Erebî yan jî Na na heta ez bi Swêdî binivîsîm ez ê ana xwe dubare bikim. Heta ku ez fikra xwe binivîsim. Yanî ana mişter got ez dinivîsînim ji ber ku wek ew wek wacibike ji min tê xwestin li li zankoyê. Ne ne ji ne ji bo ku ez bikim berhem û çap bikim. Ez vana nanivîsim ji bo çapkirinê. Ev aya wek wacibeke ji min tê xwestin ez dinivîsînim. Çend salê te li Swêdê dijî? 12. 12 sal wilo li gor çavdêriyê xwe li gor serpêhatiya te ez vê pirsê dikim yanî pirsa min du aliyê wê hen yek jê Kurd nivîskarên Kurd ya nivîskarê Kurdî di nav xwe de li aliyekî û aliyê dinî pirsê nivîskarên Kurd yanî êgo bi Kurdî mijûl in û têkiliya wan mesela çi bi dezgehên Swêdî re bin çi bi derdorê nivîskariya Swêdî re bin yanî dîmenekî çawa wilo wextê ku ez vê pirsê dikim niha 100% dîmenek wilo hat ber çavê te dikare çend gotina bijî vî bersiva xwe ji me re wilo bi dîmen bi dîmenekî çawa niha li ber destayê li vê derê. Wek têkilî mabêna civata Kurdî û Swêdî de. Lê bêtir ez di qada nivîskariyê û di qada berhemdariyê de dibêjim yanî. Ti têkilî heye tune yê. Destpêkê Kurd û Kurd xwe bi xwe karê dezgehî jî di nav de yanî dezgehê vî tiştî û a din Kurd û Swêdî li aliyê din yanî. Ew bi xwe ev yek sebebek bû ji wan tiştê ku hişt ez bala xwe bidim Swêdî. Yanî yek ez ji civata Kurdî qutim, yanî ez nizanim bi rastî çi li Swêdê dibe çi nabe ez nizanim yanî ti têkiliyê min tune ne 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 komele ne şevê ku çê dibin yanî ez nizanim ne ku min biryar stand û belkî di demekê de biryarek bû ew ji bo sebeb na lê wekî dî wiha çê dibe yanî ti ti. Ti dezgehê Kurdî mixabin pişt nadin me re yanî piştê nadin me re ka ez ê çi bikim. Yanî her tiştê ku min kiriye heta niha ev tenê cuhdekî şexsî ye yanî ez min min yanî yanî bere yek bêje ka filan dezgehê ji te re kiriye. Kesekî tiştek ji min re nekiriye yanî. Bi bi hevokekê di dua bijî aliyê dinî pirsê ji ber ku dema me jî qediyaye. Temam. Aliyê dinî pirsê ê Kurdî û Swêdî ew jî tune. Ev jî yek sebebek bû ku hişt na ez ê çê bikim wê ji bo çi tune be. Gelek spas Axîn Welat ji bo hatina te ya bernameyê ji bo axaftinê te û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.